Rêberê me rêberê tekoşîna me ne. Bi rastî jî rojekî wek roja îro 15 Sibatê ji me re ne xwarin, ne vexwarin, ne rûniştin, ne di mal de bi rastî jî wijdanê însana qebûl nake. Lê em dibêjin bi navê koma çalakiya birçîbûnê ku îro sê roje 13 mehê me dest pê kiribû ku me gotibû sê roje 15 mehê em ê bi dawî bikin. Koma çalakiya ku ji bona nobeta azadiya Rêber Apo ku dest pê kiriye bû heft meha îro neh roje û heval bi me re jî eynî çalakiyê danin. Em li ser navê her du grûba em dibêjin ku îro 15 Sibatê ku hemû komplogerê ku destê xwe dane hevdû rêbertiya me girtin em dibêjin em di hemiya şermezar û rûreş dikin. Ji ber wê jî îro gelê Kurd li her çar aliyê cîhanê li Kurdistanê rabûne ser piya. Ku îro bi meş û mîtîngê xwe, bi sloganê xwe, bi hemû awayê çalakiyê xwe ku ji bona Rêber Apo dibêdî em azadiya rêberê xwe dixwazin, em hemiya bi dil û can silav dikin. Ji ber wê jî em dibêjin ku wek gelê wargehê ku bû 25 sal rêbertiya me girtiye, wan 25 sala da her tim her rojê 15 Sibatê ne, hemû roj me re 15 Sibatê ku em ji bo rêbertiya xwe di nava çalakiya danên. Em ê di nava çalakiya da bin jî hetanî azadiya rêbertiya xwe û fîzîkî di nava xwe de em pê re jiyan bikin. Em dibêjin ku gelê îro heger ku dewleta Tirk û komplegera destê xwe dane hevdû li ber berxwedana gelê Kurd ku nikarin xwe bigirin ku ew rûreş bûn. Digotin em ê serî jê vekin bes gewde bi xwe yê parçe bibe şev bela bibe. Lê 25 sal e ku gelê Kurd rêxistina xwe hemî tiştê xwe xurt kir ku lewaz nebû. Ji ber wê jî em dibêjin hetanî rojek emrê me hebe em ê ji bona rêbertiya xwe em ê tekoşîn bikin. Em dibêjin ku heta rêbertiya me azad nebe erê em îro roja birçîbûnê bi dawî dikin lê nobetê me ji bona rêbertiya me azadiya wî berdewam dike çalakiyê me cur bi cur yê berdewam bibin ji ber wê jî em dibêjin kesek nikare roja me tarî bike bê serok jiyan nabe bijî serok Apo. Kesek nikare roja me tarî Kesek nikare roja me tarî Bey serok jiyan nabe, bey serok jiyan nabe. Kesek nikare roja me tarî.